زارۆکێ هاتی دزین. ویلیام باتلر ییتس. یەک دخوینە کەوا نەمر. لە دەڤەرا کۆ گرێن زانگ و زنار لێن دارستانە سلۆتسێ کەپوو خووزی گۆلێ دکن. دۆرگەیەکە ji pelên daran re war li wêne şirîn şahwiyên ku hişyar dikin cirdonên avî yên melomestî. Li wê me veşartin şikevkên xwe yî periyan devbestî tijî bi tûfrengiyan û sortirîn gêlazên malê diziyan. Derkeve were lo zarokê mirovan, were avan û hoviyan, bi periyêk re dest bidin destên hev, lew cîhan wer bigirî ketiye, wer tu nikarî tê bigîjî tev. Li devera ku pêla tavehêvê dike îse li xîzên kizî gewr bi tavê, li dûr li perê dûredesta rasisê em dikin ger û geryan hemû şevê, govendên kevin dikin tevin, dest dikevin hev, awar pev dikevin, heyak û heyv pê dide revê. Em ji xwe re didin çirtikan û dikevin pey peqilkên kefdar. Gava ku cîhan mişte bi kulên xedar û partav dike ber xewan. Derkeve were lo zarokê mirovan, were avan û hoviyan, bi periyêk re dest bidin destên hev, lew cîhan wer bigirî ketiye, wer tu nikarî tê bigîjî tev. Li devera ku avên bi xweşxweşî gerî gerî, dagêr dibin ji girên li ser gilan kerî, li bêrmên navekanî zilan li wî berî, ku lêne stêrkekê bişon li wê derê. Em digerin li masîbelekên melomestî, bi guhên wan de kurtepistan dikin, xewnên qere baliq didin wan. Nermenerm bikin berbestî, dirêj dibin ji nava tilîperkên ku giriyan dikin, bi ser rûbarokên tezeyî li wan deveran. Derkeve were lo zarokê mirovan, were avan û hoviyan, bi periyêk re dest bidin destên hev, lew cîhan wer bigirî ketiye, wer tu nikarî tê bigîjî tev. Bi me re diçe dûriyanan, ew ê awir aram, ew ê nema bibîze ora û rewan, golik û mûzikên li ber warên germ, wê nema çaynîkê henekbaz, jê re bibêje laylayan, wê nema bibîne mişkên boz, herimbên li dora sindoqa arê şofan. Lew tê zarokê mirovan, tê avan û hoviyan, bi periyêk re dest didin destên hev, ji cîhaneke wer bigirî ketî, wer ew nikare tê bigîje tev.